Beyanî baş guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM destpêka sibê jî me da diyar kirin. Mêvanê me Xalid Mehmûd Hevserokê Desteya Darayan Miravî li Herêma Cizîrê niha jî diriya xeta telefonê re ya me ya erdê tevlî me dibe. Roj baş, siba te bi xêr. Roj baş, siba we jî bi xêr, siba guhdarê Bûyer FM gişan bi xêr. Zor spas bo vê derfetê birêz Xalid. Em destpêkê behsa tedbîrên we bikin. Tedbîrên we çi ne wekû desteya darayî? Di vê rewşa hestiyar de xebatên ku têne kirin ji bona rêgiriyê li ber koronayê. Mamoste wekû hûn dizanin yanî li tevayê dinyayê jî yanî mesela korona û vîrusê korona û nexweşî anê derketî ji ber wilo jî wek desteya diravî li ser du beşa yanî wek muesese him him Saziyê girêdayê Meclisa Tenfîzî jî wek nav jî desteya diravî û muesesatê girêdayê wê jî yanî destpêkê meselê îhtiyatatê sehî din ji aliyê kemama û ji aliyê yanî yanî paqijiya giştî jî destpêkê wilo bû piştre yanî ew muesesana jî tev bi qerarekî ji Meclisa Tenfîzî hat sekinadin kar li herêma Cezîrê bi giştî wek Muesesatê ê ku ne eleqedar bi şeklekî mubaşer bi vê meselê ve. Ev ser alîkî li alîkê din jî wek Desteya Diravî jî endamekî Xeliya Ezmê yê ser du beşana kar dikin. Yek jê alîkar bi temwînê re wek Mudîriya Tîcara ji bo Tehdîd el Es'ar û beşekî din jî di aliyê yanî Guhartina muwazeneyê ji ber ku destpêka salê wek hûn dizanin muwazene derdikeve. Ew ew hat sererastkirin li gor vê rewşa nih piranî vê muwazeneyê hat yanî hat qulpandin ji bo desteya tenduristiyê û qitaatê ku daim in ji desteya tenduristiyê haliye nan. Rewşa sûkên pevguhertina diravan çi ye niha? Gelo pere têne tehwîlkirin? Bi rastî yanî ji ber ku yanî hewalat û sirafa jî ew jî beşek ji beşê civakê ne yanî ew jî dimnê vê hecrê vê hezra ku çêbû hatibû sekinandin. Bes ji emeliyen yanî cem e haliyen rojekê di heftiyê vedibe. Tevli wilo jî Belkî xeberê we jî ji vê meselê hebe. Di mişkîlên sereke ana derdikevin. Yek jî berî korona hebû. Ew jî ku ku yanî bihaya wereqa sorî li hemberî dolar li Şamê erzantir e ji vê dekê. Teban demek ne gelkî zû dewlo bûbû. Li adê Şamê bihatir e. Ev ya hişt mesela tehwîlê hinkî zehmet bibe ji ber ku xisar dibe şerîkatê hewalata ji ber lo tehwîl hinkî zehmet bû. Pêr jî piştî mesela korona jî û vê hezra derketibû roja me hatibû xesisandin li gor iqtiraha îtîhadata roja înê bû. Ew jî hinkî mişkîle bi xwe re dianî ji ber ku roja înê li Şamê gelek şerîkatê hewalata etlen ji ber roj jî ana nîqaş dibe em ê roja wê biguherin el exleb wê bi roja lehdê. Ji bo karibin kesê ku li wê dekê hewale jê lazim e bê tehwîlkirin. Belê. Birêz Xalid Sûkiyeyê zêran bêjin te pêşinyar hene ku dikanên zêra werin vekirin an jî demijmêrên vekirinê hebin wekû dikanên pevguhertina diravan? Wek hûn dizanin dikanê zêran yanî ne îhtiyaca rojane ya derûrî ye bes heger ev mesela hanê dirêj bike yanî heger qerara dirêjkirinê dîsa derkeve wê çaxê em mecbûr in yanî nerînekê dilê binerin ya jî rojekê wek te got em wek sirafa em rokê tehdîd bikin saetên muheded hebin ku tê dibişuxilin yanî. Rêjeya zirardîtinê bêjin ya bazirganî û aboriyê ji ber qedexeya hatûçûnê çiqasî xerab in bibêjin? Ê welahî ev ya mesela ke girêdayî giştî dinyayê yanî tu dibînî hereka iqtisad li dinyayê bi tevayî hatî sekinandin şerikat, meamil heta hereka neql a bedaî ew jî teqrîben hatî sekinandin sînor bi giştî hatine girtin. Li cem me li Bakur û Rojhilat Sûrî û bi taybet li herêma Cezîrê ew jî beşek ji vê dinyayê ne. Helbetê wê zerar hebe. Lê yanî iqtisada herêmî wek gotê zanîn yanî aborîk çandinî yanî ne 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 sînaî. Bi talî ew zerara mubaşer belkî lê tune be. Zerar bêtir li kesê ku rojane kar dikin ew ê ku qûta xwe rojane ew ya hingî zerar girtî. Ji ber lo jî rêveberiya xwe ser wê çaxê qerar da ser ser mistewa Şimal Şerq Sûriya ku selî xîzayî bên dayîn. Taban çiqasî ev hezir dirêj bike û qasî wê icraat xurtir bibe li hemberî vê meseleyê de. Yanî ger qedexeya hatoçûnê dirêj kir wê tedbîrên we çi bin wekî deste? Min got yanî li ser du beşên sereke em kar dikin. Yek beşek wek min got dama qitaê siha û qitaatê ku pêr alîkar bin yanî wek meselen Her du muqatayê Qamişlo Hesekê belediyat in, iqtisad, beşê firna û temwînê, mudîriya tîcara evana tên deemkirin ev ê ku di kar de ne hîn jî. Taban wek ku tê zanîn jî lejna ser mistewa Bakur û Rojhilatê Sûrî hatî çêkirin ji bo pêdekirina pêdiviyên vê ezmê yanî wek ser mistewa cîhazê menfesa bûn tiştê wilo bin. Û li ser mistewa li Cezîrê jî lejnak çêbûyî ji bilî xilît ezmê ew jî Meclis Tenfîz û Heyet Seha û Heyet Limaliyê ji bo kirîna pêdiviyên sereke wek ecihîze kemama û pêdiviyên tenduristiyê û lojîstiya ku merakizê hezir û ê merakizê hecir û ê merakizê awarte yanî ew ya sereke em ji bo temînkirina wê tê xebitandin. Bilîzafê nû wek min got qitaatê daim jê re ji bo aliyê paqijiyê di û aliyê teqîmê di wana ew jî tê daimkirin. Bilîzafê li mesela Silatê Xîzayî ew jî wek herêma Cizîrê her du muqataa kantonê Qamişlo Hesekê ew pêv diradibin bi daimekî ji desteya diravê re. Birêz Xalid, ti nêteke heye ku fon an ku mûçe werin daxistin ji ber sedema ku beşê aboriyê zirar dîtiye? Na na helbetê tiştekî wilo wê tune be ji ber ku rast in û qitayê iqtisad hinkî îradat wê wê zeîf bûbin lê wek em dizanin bi giştî yanî wereqa Sûrî li hemberî dolar daketî û milet jî bi şekil am û nav de jî karmendê rêveberiya xweser zerar dibînin. Ji ber wilo jî wê wê ti carî em nefikirin û ratibê yanî ratibê karmenda em daxînin îtlaqen. Heger em bifikirin belkî em zêde bikin yan daxistin wê tune be. Rêveberiya Xweser ji xwe biryar derxist ku fatoreya sêyemîn ji hevwelatiyan neyê standin. Mekanîzmeya efûkirinê ji daneya fatoreyan çawa bû? Gelo ne baştir bû ku hevwelatî pereyên muwelidan bêjin nedin yan jî nîvê heq ji wan bihata standin? Yanî aliyeta ku ku em fatureyê avê û kehrebê û paqijiyê nestîn teban di riya heyet taqa û heyet belediyat tê standin ewana hatin efkirin wê neyê standin yanî. Ji bo ê xas yanî ê taybet muwelidatê ku tê standin û ku em dizanin yanî ev karekî taybet e yanî û bi talî yanî wê qerar heger bê standin gerek li ser mehrûqata bê standin ji bo dakev ji bo karibin em karibin bêjin jî. Ew mehrûqatana cizek ji îradê heyet li maliyê wek an we behs kir yanî em em giştî îradata jî bisekinînin wê wê çaxê em ê nikaribin fonê mamoste fonê karmenda bi giştî bidin ji ber lo jî yanî her tişt mecalê nîqaşê ye bes dimnê li îmkanat gerek em hereket bikin yanî. Ji bona baceyan biryarên we ji bona vê babetê hene dera yan na? Wek hûn dizanin dera bi qanûna wê 24 ê meha niha 2016 derket û piştre jî di derba hat tedîlkirin. Yani bi şekil am wek malûme ez dixwazim bidim min dera adeten sala yani derbas nebe piştî piştî wê tê stendin. Yani ana ameliyan heger dera bên stendin wê 2019 bin. Bes wek hûn dizanin ê 2019 jî di şerê Serêkaniyê du sê sê meha bêkarî mabû jî û ana jî bêkarî dimîne. Yani wek qanûn yani ne hacetî qerar ev ya wek qanûn kîjan mehên ku kar tê nehate bikirin ya zerer gelek tê çêbibin ew ya hukmen dervî bace yanî yani dervî deraban e. Bes ji ber ku wek hûn dizanin zerfê gelkî zehmet jî bi ser milet hatine yanî ev ev jî mecalê nîqaşê û ev ji meclisa giştî a deraiba reyê teban ana kar hatî sekinandin bi xêr heger kar hêdî dî vegeriya mumkin e qerarê wilo derkevin ku em cizek ji deraiba efû bikin ya em mudeyên ê ku dibin kevin bin vê hecrê de ya zerarê mezin ku giya bi milet em efû bikin yanî. Spas ku tu tevlî me bû gotinek dawî ji te bibihîzim. Wela. Wellahî em hêvîdar in ku ev cahihanê bi xêr û silamet ser miletê me derbas bû û serkeftinê ji bo ji bo her kesî gudar. Zor spas Xalid Mehmûd Hevserokê Desteya Diravî li Herêma Cizîrê di riya xeta telefonê re tevli me dibû. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Xeleka xwe ya gulava sibehê piştî vê navberê em berdewam dikin. Bi bendî me bin.